تورا سووریا مافê mirovan di dawîn raporta xwe de ragihand ku di encama êrişên hevpeymaniya navdewletî de li Sûriyê nîzîka 3000 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Di raporta Tora Sûriya mafê mirovan de hat ku li gorî amarên wan ji 23 meha Eylûna sala 2014 ta 5 mehê 2984 welatiyên sivîl di ber êrişên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî rêxistina Daişa teror de jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de 932 zarok û 646 jin hebûn. Tora Sûrî her wiha daxuya kirin ku hevpeymaniya navdewletî bi 168 komkujiyan rabûye û di her komkujiyekî de bêhtirî 5 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Her wiha hevpeymaniya navdewletî 182 navendên sivîl armanc kirine, di nav wan de 25 dibistan û 16 navendên pizîşkî hebûn. Li gorî amarên Tora Sûrî ku di meha borî de 8 komkujî hatin encamdan û bêhtiriya wan ji aliyê hevpeymaniya navdewletî vebûn. Tora Sûrî tekez jî kir navendên ku dibin destê rêxistina Daişa teror de li xwe nagire û bi tenê navendê welatiya sivîlên. Tora Sûrî ya mafê mirovan di raporta xwe de bang li Wilayetên Yekgirtên Emerîkî kir ku malbatên wan 3000 welatiyên ku ji aliyê hevpeymaniya navdewletî ve zerermend bûne berî biryara serokê Amerîka ji vekşana hêzên Amerîkî qerebû bikin. Her wiha ji Amerîka xwest ku bi dubare avakirina navendên ku ji aliyê wê ve zerermend bûne rabe û ew yek biriya komîtekî ji aliyê dewletên di hevpeymaniyê de. Ji aliyê xwe ve jî hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûrî daxwaza lîkolînekî derbarî hemû operasyonên hevpeymaniya navdewletî kir ku di encama wan de welatiyên sivîl bûne qurbanî. Her wiha banga dadgehkirina berpirsên di ber wan operasyonan de kir û zerermenda qerebû bikin.